Navê Xwedê mezin û dilovan guhdarên rêzdar silavên Xwedê li ser hingû bin xweşhal û bextewerîn xelek kurdî ji bernamê Rehêl gihiştîne xwe yên rêzdar. Rêzdaran di vê xeleka vê carê ya bernamê Rehêl dê taybet keyn babetekî giring ve. Ewî ji babetê vê carê babetê xwendina pertûkên xaricî ye ku bi zimanê xwe yê kurdî em bêjin mutalaa xaricî ye bi zimanê erebî. Cuda ji ew ê xwendina tu nav zanko û qutabxana de dixwînî. Babetekê dî yê hey bêjin xwendin anku giringiya xwendinê di vî serdemey de û taybet di nav texa genca û kesên taze pê digihin. Em dê behsê hindekên giringiya evê xwendinê çi ye? Kiya kiyê giring e evê yanî pertûka bixwînîtin û bo çi em bixwînîn? Xwendin dê çareseriya çi babetî bo me ket? Arîşên rojanê têne di nav me û malên me de xwendin dê çareseriya me ket? Ew pertûkên ber destê me çawa em hilbijêrîn? Kî dê bîte rûşenbîr? Kî kesek bo nimûne sê çar pertûkekên cêwaz xwendin dê bêjîne vi kese rûşenbîr? Eger li dezgehekê ragihandinê yan cihekê yan di nav toreka civakî de behsê babetekê biketin ev kese dê bîte rûşenbîr. Yanî çendîn xeleke li ser evê babetê xwendinê digel zor berêz Doktor Nezîr Seîd Sorçî mamosta li Kolîja Perwerda Akirê digel me de Doktor spas bi wextê xwe daye me û digel me daye berhevê. Serkeftî bî înşallah muwefeq bî. Doktor babetê xwendinê babetekê giring e. Yanî yê baş ew e ku car car û bi zî bi zî bihête behskirin taybet nav texê di genca de eger bi wê yekê ku mifay lê bibînin. Çunke ev rûke cîhana teknolojiyayê û pêşkeftina teknolojiyayê geleka berfireh e û bijîn zî bi zî ya tête pêş. Yanî wexta bijîn serdemê kîtabê û pertûkê û ev çendê hêdî hêdî bikujîtin. Bi hindê em bêne ser hinda mesela xwendinê û giringiya xwendinê. Carê em bes giringiya xwendinê. Me behsê xwendina pertûkên xaricî ye, cuda ji xwendina zanko, kolîj û peymangeh û nav qutabxanan de. Wela destxweş bo te û bo bernameyê te. Serkeftî bî înşeallah. Bi heqîqeten bo min girîngtirîn bername ez biçim beşdar bim tê de Bernameyê xwendinê ye. Bigavê. Bûç. Bobet min xwe bernamekê heftiyane hey. Her heftiyekê du kitêba ez bijêrim, hilbijêrim û şilûvet şêmijmê muxtesarekî ya vê kitêbê ez bêjim. Ber çi di behsê kitêbê keyn? Behsê xwendinê keyn eslan. Te behsê xwendinê kir giştî. Xwe xwendin hemû şekî girî te ve lil ilm. Mewzuê xwendina Kuliyê û ya akademî em bêjînê û xwendina mirov ketin mala xwe xwendina zatî dibêjinê. Xwendina zatî. Destpêkê ez vê dibêjim. İnsan çi ye? İnsan mecmueke meşairê heyn, hindek melumatê heyn, hindek elaqat mirovî heyn gel dewrûberê xwe, gel hindek kesa mirovê rad bît rînê ten. Ev jiyana vê gavê tu te behs kirî esrê meselen kompîterê û esrê enternêtê û ev esrê ku gelek navekî dîn lê din bêjine esrê teşettutî we cezbul întîbah. Yanî esrê hindê xelk gê gelekî pirt û belav bûy û esrê hindê şer ser hindê kî dê mirovî bi xwe rakêşîtin. Facebook dê te bi xwe rakêşît, WhatsApp dê te bi xwe rakêşît, Fiber dê bi xwe te rakêşît, Instagram dê te bi xwe rakêşît, TikTok dê te bi xwe rakêşîtin, yê dî dê xwe bi te rakêşît. Ev enwa û eşkalê tetbîqatê derkeftên dinyê kî dê te bi xwe rakêşît? Cizbul întîbah dibêjinê. Kulliye ka dê kulliye dê te bi xwe rakêşît, babê te dê şê te bi xwe rakêşîtin, bobcî dê te bi xwe rakêşît, meselen vî gencê rakêşît, kiçeke dê yekî rakêşît, kureke dê yekî rakêşîtin, fikreyeke Şîe ye, selefî ye, sofî ye, îxwan e, filan e, ehzabê elmanî ne, dîn e, dîn e, kî dê te bi xwe rakişît? Esr esrê bêjinê esr şûlkirine şer e ser hindê ka dê xelkî kî kî dê rakişîtin. Ha ha. Esr mana me esrê hindê ye. Ev roj jiyana însanî xir ber çi te tu yê pisyar bêje min bo çi giring e xwendin. Ez ev jiyana berhemê xwendinê ye. Kurdî. Nuke ciyanê de tiştên hema giringtir xelk xemê lê dixwe çi ye? Xwarin û vexwarin e. Mana têgeşna min xwarin û vexwarin berhemê xwendinê ye. Baş e doktor. Tu bijî xwendin ya giring e wana. Baş e madem xwendin bes te behsê xwendina pertûkê de ye. Ne ya elektronî? Ne ne. Hînê ser hindê di behs keyn ku cûrê xwendina pertûkê cêwaze wê çi tibet gel ya nî elektronî cêwaze wê çend e. Ne xwendin bi şêwazekî giştî. Zanîn bi şêwazekî giştî. Baş e baş e bes em lêre dikene du beş. Elektronî û û pertûk. A îca ez bes bême evê mewzuê geleka giring e. Yanî do bên ususê di vê qeziyê bên ser rawestîn. Mewzuê xwendin yanî boçiya giring e. Boçiya giring e û behsê giringiya xwendinê em dikeyn û hinde xeleka dane ser û eslen behsê xwendinê bikin. Baş. Ez vê gelek gelek giring bînim. Vê axaftina ez divê de bêjim. Nuke xwarin û vexwarin zirûratê jiyanê ne. Heke tu pisyarê li gencekî bikey, gelekê min seqet bî, îhtîmal e bêjtê hîwayeta te çê dibêjî. Dibêjtê eger gencekî gelekî berkeftî bî, di keyfa te gelek pê bê, dibêjte te hîwata min xwendin e. Nexwe gelek dibînin hîwata min topanê ye, yek dibîte hîwata min zam le'b e, yek dê hîwata min resm e, yek hîwata min filan tişt e. Ez dibêjim ew dibêjtê hîwata min xwendin e û hêj tayê li dereceyê te binî binî babetê seqafetê de, babetê têgihiştina vê jiyanê de. Xwendin, xwarin, vexwarin wekî yek in. Belku ez vê axivînê dubare keme. Xwarin û vexwarinê di vê gavê, yanî jiyana me, berhemê çi ye? Berhemê ilmî ye. Bo nimûne, ev rû me naneka xwarî me ne. Eger zira xwe bikeyn wê pisyarê bikeyn. Ev nane berhemê çi ye? Kê lê hatiye bo me? Hemû, hemû tiştek xir berhemê ilmî bûwe. Berhemê zor. Xwe çandina wê. Kengî çînin? Ilim yanî çi? Merîfe yanî çi? Pêzanîn e. Vê heyvê diçînî genmî dişîn bît. Êre diçînî dişîn bît. Bo nika em genmî vê xurfê danakeyn ma çi ya? Ma pêre dakeyn. Zanîn dibîşe te çê nabît tu pêre dakeyn. Vê xurfê çîn nabît mala te. Vê çolekî çîn bît. Vê filan çî çîn bît. Bo ez vê xwe dibêjim. Sekê her zanîne terektera çêkirî. Her zanîne ev tove çi lê kiriye? Bîşte te vî wextî biçîne. Û her zanîne dibêjte te rûşeke lê da, heke filan lê da, hû lê hêtê. Her zanîne aş e, her aşê çêkirî. Xir berhemê ilmî ye û zanînê ye. Em berhemê çî ne? Em em vêga berhemê vê hindeyî ne vê digeşînê re. Ev tiştê çanûrexê me. Her vê vê maykê bigire. Her vê gavê xelkê berê xwe didete me. Mesela Facebook bît, Instagram bît, ka çi her yek çi şêwaz guçê xwe didete me, berê xwe didete me. Ev hemû berhemê çi ye? Berhemê xwendinê û ilmî ye û zanînê ye. Ne mewzû bi tenê şehade em bêjînê. Xwendin, xwendin û vexwendine jiyana mirovî ev berheme tînî te. Bes êre de bes têgeştname ya çi ye? Têgeştin çi ye? Aya em Em çîne babetê jiyanê de. Ha eva muhîm e, hingî bû merovî diyar bî. Aya em zeylîn wekî erebî dibêjin zeyl yanî dîlkîn. Her yekê her perrî tiştek got em ê dikeftî nedî. Yan em îş raîdîn. Em bêne ser hindê. Madem giringiya xwendinê hinde ya giring e, divê em bixwînîn. Em dê re pisyar kin Boçî vêt bixwînî. Dest xweş. A yanî boçî vêt em bixwînî. Yanî yekî bêjî emre bê me serê de. A dest xweş. Ewlen ez ê vê bêjim. Me çi divê di vê jiyanê? Her pisyarî gencekî bike. İşte hedefek jiyanê de heye. Xwe dê zivirênî nebe ma beyne qas xweşî divê di vê jiyanê de. Xweşî çi çê dibîtin? Ew tiştê te divê tu bigehiyê. Umêdê te heyîn, te tiştekê te heyîn, erebî dibêjin tehqîqu zat yanî hindek tiştê te divê tu bigehiyê, tu xwe çespînî, te îthbat wucuda xwe bikey. Dî tu çi îthbat wucuda xwe key? Rêk nîye ev roj xwendinê bişte der ku melûmata bo te çêkert, melûmata. Dê tu îthbat wucuda xwe key, ji tu dê xwînîye derê. Em bînî bo çi giring e xwendin, ber çi? Axiftinê hindek ez ke ez bêjim yanî Gelek giring e, axiftina min niye. Yekî ji zana dibêjîtin El-amil el-muşterek beyne nacihîn ennehum yeqraun. Yani ew ê xwendeva ihtimal ji tê behsê qedîm nakim ez behsê vê gavê dikim. Yekî ji amilê serekî mewzû her xwendine sebebê esasî sifeta esasî nacih e. Axiftina ka dî geleka ciwan. Yekî dî dibêjîte El-alem sewfe yebqa tehte qedemeyke indema textar el-qirae. Ev rukiye hukmê dinyayê diket. Amerîka mezan diket. Ma ev çi diketin? Hev ilmî diketin. Amerîka ne ê quwet çi çêbû? Sekê quwetê ye. Belê. Bes çi ev quweta li kê hatiye? Quwa eskeriye mana? Belê. Ê quwa eskerî çi çêbû? Her bi ilmî. Her bi ilm. Heke teyaran e, her ilm e. Vê govê şerê dinyayê, şerê çi ye? Şerê ilmî ye ha, lil ilm. Dewletet mezin gelê ku dike bi ilm. Emrîka dê teyarekê çêkedin ya bi quwet ku hîç radarek mezin keşf neke. Rûsya dê rabîtin tiştekî dî çêket quwettir. Sîn dê tiştekî dî ket. Xwe ev vayrusa korona wextê behs ke. Ê mewzû derkeftina vayrusê û qeziya vê gavê belavbûna vayrusê û her cîlekê dî vayrusê destê ilmî hatiye tê de. Ê bi xirabî bo jî her du ke mana ilm ne bes yanî canibê îcabî û ê hey canibê selbî ez bêjim. Ê ma ne vê gavê şerê vê gavê quweta dinyayê ya uzma em xwe îtîrafê dikin waz Emrîka ye. Emrîka xwe li ser sahib ferz kirî bi ilmê xwe. İlim. İlim hatî. Heger sîlaha, eger enwa eşkalî sîlah, eger nebe sîlaha. Eger xwe siyaset e. Mana ilme çitur tu milletî bi ser de bey, milleta bi ser de bey. Ev ilme ilim. Vê gavê dewletet mezin, ehzabet mezin. Mana dê hên berî întîxabata dê Allah. Mana ehzab çi derdikevin întîxabata. Ew hizba ilm û zanînê bi kar bînîtin. Bû denga ew hizb tu denga betin. Xwe newe tu xwe baş kê gel xelkî. Ne ne ilim ilim. Ka tu çitur dengî bibey. Ev e ilmek e tête xwendin, tête dîrasekirin, tête behskirin. Ka çitur tu xelkî bi xwe bînî. Xira kişî. Ev rû vî jiyanê te çi divêt? Te çi divêt vê jiyanê? Vê tu bêy bixînî. Yan vê tu biçî ê xwendin dibêje te vê biçe kê şareza kê xîbre bû çêbûyî. Xîbre çitur çê dibît? Baş vê careka dî vê bêjme ve. Rêkê dewlemendiyê ê têne guhurîn vê gavê dinyayê de. Ne wekî berê nûke ne. Vê tu bixînî. Cara dewlemendê dinyayê ew in evêt eqarat heye. Ê nûke ilmî ye hemû dewlemendê di vê gavê dinyayê ti reqemî xiren vê teknolojiyê ne. Kobre îhtîmal hindî şareza nebî. Bes zanî yê xwendî, vexwendî. Min xwe dîrasa xirab kir. Ê geleka yanî evê dewlemendê mezin. Eglebê wan, îhtîmala xerîc nebin, xerîc. Bes eglebê wan gelekê tu evê bizzat Amerîka yanî. Eglebê te li wan camiayê xwendî salekê du sal heye xwendî. Camiat, camiatê Tiraqî wekî Harvard û evan e. Min xet bin dikêş. Wexta jiyana dixwînim ez xetê bin dikêş ku kêrê xwendiye wî. Ku kêrê vexwendiye. Yanî çenikî kê hû. Yê xwendî. Ve xwendin îzbata mirovî dike wek girîng e ez canibî şer'î ji te min negotiye. Heke pisyar hindê ji bike ew min hin tiştê hey ser hindê bêjim. Xwendin axir axiftin bêjim. Em bû miletê Kurd paşkeftî ne. Ha ev pisyara min e. Nika dayê pisyarê kem. Em bên xwendinê li ser waqi'ê xwe û komalgehê xwe biçespînîn. Taybet em bêjîn ev gencên taze pê digehin. Dîr in ji mesela xwendinê doktor. Yanî bijin sada êk, du, sê heta pêncê em dest nîşan bikin. Yanî em lewane eger xwendina ev cîlê nûke pê digehîtin û yê berî nûke qiyas bikin nehête di qiyasa te de. Taybet em behsê xwendina kî me gotî ya xwe roşenbîrkirinê bikin. Em ê behsê vê me. Çunke xwendina dîke ya ser me ferz bîr kiçikatî wextê geyne temenekê de tu ya biçiye medresê. Ev e ser ferzbîn e, ev e ne xwendina de ku tu xwe roşenbîr bikey tê de. Yanî behsê xwendina dîke ya xwe roşenbîrî. Ev cîlê nûke têt û û bûçî ji xwendinê dûr in. Egerê vê çendê çi ne? Yekî ji egerê reîsî me yanî mujtemeyê dîr e li xwendinê, qîmeta xwendinê bêşik hikûmet berpirsyar e di vê qazê de reqemî. Wezîfe, wezaîf, kesabet eger xwendin viya bike bu xelk pirsyarek dike. Bu xelk gelek ca mesela işte wan eqsama dibêje tişta tibbê, işte îngilîziyê. Bu tiştê tu bu çi? Böyle tu Bu ber bu berinde yani ku wextê xelas bîtin karekî bi xwe pê. Sekî yani vê govê kar bi çi heye? Xwendin. Van new'a cûre xwendina jî heye. Mesela tibbê zan kesa şûleke dê ketin û ya berdewam e. Îngilîziyê hemû ciya Tê xûtin îngilîzî her şûleka bîtin. Femena yekî ji esbabê reîsîçiyê xelk bû berê xwe nade te xwendinêk me. Wezaîf ser esasê xwendinê nahêne hê nahêne dabeşkirin du wez yanî xwendin heke tu bixînî û nexînî tu dê çi wezîfekî îhtîmala ne hin ew nebîtin wekî gotî qîmet bû nebîtin şehadate. Şehadê hin qîmet nebîtin. Derve eve niye. Bilindbûna te, bilindbûna te. Mistewayê te wezîfî tu bilind bî. Asta ser astê te yê çi dimînî din ser xwendina te mînî. Ku tu te çend dewre kirîne. Ez sana pisyarê te nekirim ku te çend dewre beşdar bûyî. Em ê derkeftîn dinyayê me gelek meten dewletê me pisyar kirîn. Dewletê paşkeftîne şa pêş çavê me de. Bes yekîş yekîş meayîrê her kesekî yek bînî moketa mazif dibîştê te çi xwendiye. Ne bi tenê wek şehade lê ilm ha. Wek meharat ku tu çi dizanî, tu çiya çi dewre. Te dewreka ilm wergirtiye tedrîbî ser meselen eger tu bûye sekreterê ewekî. Nika sekreter, nik ne bi xwe sekreterekî înî te. Ê vê şehada sekreteriyê hebî te. Te dewrekî wergirbî, bî te sekreter. Yek bî te met'emçî, vê şehadê wergirî te. Astronato be, te met'emê wergirî. Te met'emê şûl kete. Îcar kudî bîte çi? Heke bîte tebax, vê şehada tebaxî wergirt, tedrîbek wergirtibî. Heke bîte helaq, eynen. Kotî bîtiye çi Kuma vê me daye xalî ev va mesela. Eger, eger wezaîf ser hindê hatine dabeşkirin ser esasê zanînî û zanistê, du zanîn û zanist çi lê hindê bilind bît. Ev yek. Du, gelek ya giring e mirov hemû tiştekî tinî canibê madî ji ve girênedatin. Madiya ser ve. Ez nika dibêjim, divê mesela bêjekî bixwîne ser madê çi lê him, me çi? A bû biye çi? Te çi divê dibiyê? Her rêka xwendinê dibiyê. Ê evê vê gavê hîlal te dikin kî ne? Mesela kî hîlal me dikin? Dibînî hikûmeta hîlal xelkî diket bana? Ê bû hîlal me diketin. Çikî xelkê cahil e. Daîmen hîlal cahil tê te kirin. Nezanî tê te kirin. Bû hîlê dil te hête kirin tu bêjî? Hîlal wî kesê tê te kirin ew kesê cahil. Kul mena kelime bibêjim. Kesê ne cahil hîle nehate kirin. Kesê zana serdana çi? Zanayê têgeşî ne zana ew nek min xudan şade bît lil ilm. Muke vê xune hesim kin vê qezê de her muke muqedime bitebîjim. Nik min şehade cüz'eke. El roşenbîriyê ne hemû roşenbîriyê. Cüz'eke vê gavê. Cüz'eke parçeyeke. Bi sedan bê şehadeyê teyn. Hezar hela roşenbîrtirin wan kesa evê şehade heyn. Sedan caraş ne carekê. Û dehan xuda şehadê teyn tiştekê roşenbîrî nikinî îhtîmal e. Bes manî qest ne ev e nizbe ye. Nizbe û nizbe û tenasib e di vê qaziyê de. Nizbe û tenasib e. Fe êre de gelek ya giring e. Em baş bizanîn. Bêjmê bo giring e bixîn. Do hîlel me nehêne kirin. Ez vê dibêjim. Ez dixînim do kes hîla xwe li min neke. Xweşe doktorekî ma jê bigire yanî komelgehê kurdî heke mehsê komelgehê kurdî bikin û taybet te xwe genca bikin. Yanî rastî mesela xwendinê ya yekê yekî bijîn kemterxemî û wextê xwe nadenê zêdetir wextê bi elektronyata ve wextê bi terfîhiyata ve. Ev xir ev xir ez bo bêt lawekî nenik min. Ev ji min bû miletê kurd çend zerer nexwendinê dîtiye. Heta nika ev mişkîla avê gava em tê de xir nexwendinê ye. Bû êk biştem bû. Ez vê pisyarê bime te ber çi. Sebebê reîsî miletê kurd paşkeftiye têgeştina min ez ê geştim vê qenaetê nexwendiye bi dirist. Çi nexwendiye? Baş e tu efwan berî tu biçê meselê. Yanî panoke yanî ge bêjin cihêlê di wextê gencê taze pê digehin. Yanî diyare meselê salanê berî nûke xwendin û astê zanînê û medresa û nav xwend meştemeyî da dikêm bîne. Bes xwe nûkeş dikêm nîne. Aa, xwendina dî ez bêjim, mana eve çi dibine te, ne mewzû şehade ye. Vexwendina mêjûyê, mana vê gavê kurd biryara dê den. Wextê tu biryara dey vê tu xwendin eve ye, tu ewil tişt vê tu mêjûyê vexînî. Mêjûyê, mêjûyê vexînî. Mêjûya vê gavê ya kurda ê îstîfade ez bêjim siyasiyet me qîraata wan, vexwendina wan bûm waqiî. Ne ku vexwendineka dirist bû, nexwendiye baş, baş yani venexwendiye milet, dewrûber baş venehatîne vexwendin. Me baş xwe venexwendiye, me baş xwe venexwendiye. Ez vê dibêjim. Zûra muhîm e tu vexînî. Vê gavê qîraeka dirist bo Amerîka bête kirin. Amerîka min neke hukmî li alemê dike. Evê tu qîraê bikey, ka Amerîkayê ji tof welê bikey, ji tof welê bikey, salihê te de bît. Ê eqlê yabanî bû ferqe digel eqlê yekî dî. Dewla yaban nimûne dipînîn. Ê wan me xirabtir bûn, me wêrantir bûn, me kumbaxt me çi bi serê me nehatî wekî bi serê wan hatî. Yani ya xirabî bî bi serê wan hatî. Wêran kirin û heke biçî terîxa wan vexînî. Çend milyon kes bet kûre bûn. Êşek geş bi bes yê kûre mesela hebûn. Ê wêre. Ê Sînê heke hedareta Sînê û dewleta Sînê kaşto çêbe. Wallah mirov di rawestî mirov dibiştî ay ev hebûne Sînê. Sîne eqîda belav nav wan de çi bû? Belî bîte yanî ahul bîte ev sîne. Eqîda belav nav wan de ew e, ew kesê şûl neket yê bi rêz û îhtîram e. Şûlnekirin rêz û îhtîram bû. Şûlkirin bêrêz yanî dijî eqîdê bû şûlkirin. Elhamdulillah me eqîda me ev tiştê me me xerab bes me ez bî me her careke dibêjim. Mujtemeyê me mujtemeyekî vexwendineka dirist nekir. Evro me rêka li ber hey em bibîne tiştek niviştem kurd careka dî serê xwe hildenê me me her mecalê mayî rêka xwendinê. Îllah rêka xwendinê. Wellahî ev mujteme ev gence her gava mujtemeyê me miletê me hikûmeta me malêt me gencêt me berê xwe da zanînê û zanistê rêz û îhtîram dane xwendinê. Dane vexwendinê û wezaîf hatine tewzî'kirin ser esasê xwendinê û vexwendinê, bêşik qewaidê jiyanê ne ev e, berê xwe bidene dewleta xwe re, her dewleta bûye dewlet, her dewleta bîye xweda nav, belku her kesê xweda nav bît vê gavê dinyayê de, ewî rêza li xwendinê û xwendinê girtî Baş e doktor. û berev xwendinê çû. Komelgehê me komelgehekî îslamî ye û rêja baştir yanî pitir misilman in tê de. Û eger bi nimûne muqarene bikin gel dewletên pêşkeftî rêjeyeka kêmtir misilman û û lewane komelgehê îslamî jî nîne. Îslamê jî ki bêjin zor zor behsê ev canibeyê kirî, canibê xwendinê. Yanî em nezanine wek tak me nezaniye serederiyê digel Quranê bikin û mesela xwendinê de boçî ew dewletên dîtir û dewletên zilhêz ku ne misilman in jî belkû dijatiya dînî jî dikedin Bes zor cara ew dahênerê wa peywest e bi Quranê ve. Quranê behsê çi kiriye wa dahênan ser meselê kiriye. Îşkala me têgehiştina me bo dînî. Têgehiştineka xelet me bo çê bo bi dînî. Ez gelek cizara hizira xwe dikem bijimê bo Xwedê ewil ayet nazil kiriye îqra. Quranê çend behsê mesela xwendinê kiriye? Yekemîn ayet. Yekemîn ayet qeziyê yekemîn ayet ne tiştekî kêm e heger şûlo vekin vî babetê. Tu hizir ke, mujteme'î geştê e'la dereca qîma xirabiyê, berî Pêxember bê sallallahu aleyhi ve sellem. Senemat perestin, 360 senem besê di xurfa Ke'bê bi tenê be, 360 senem. Û wê ber perestina dar û bera dikin, mujteme bêexlaqiyê, geştê qîmê, gelek tiştê xirab bû. Çareser çi ye? Xwedê pêxemberek kir, selavet Xwedê ser min. Evî pêxemberey yekemîn peyv. Yekemîn peyv yanî yekemîn kilîla van mişkîla xirab. Mişkîla îqtîsadî, rîba pêşteqîmê, aborî, komelatî, xêzanê çi lê hatîn, exlaqî, canibê eqîdî, canibê rewşenbîrî. Her eslen kesê behsê xwendinê nedikir. Şerm bû her her xwendina çi halê çi. Ev e xir, çareserî çi ye? Quran bêjtê îqra. Allahu Ekber min gotê ne îqir carekê her diviştê xîne û bi xîne û bi xînin xwendine çaresere rêka çareseriya van arîşa xira ew her ew rêker lil ilm heta evro heta qiyametê her kesekê her miletekê serkeftin vê di vê jiyanê de serkevî serkevî bixwe heke rêka xwendinê bigrî dê serkevî Ma hewce ez gej min gelek nimûne bînî. Berê xwe dene dewletê mezin. Bû serkeftin ev dewlete. Hûn çi heye vî dewletê? Ne bi serewata ye. Xeletê nekeyin. Nuke me çend neft heye? Nefta me biye belav me ve. Bû bela bû. Xip rêka nezanîn ne. Xir nezanîn e wel me hatî ha. Dewletê mezin niye. Ne serewat, ne neft e. Ne meadin e. Ne tiştek e. Bes eqlê beşeriyê heye. Însanê heye. Îslam têt rêzê li çi digirîtin? Îslam têtin bêşte te îqra, vexîne, bixîne, rêka xwendinê bigire. He, bi rehetî dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Navî mujtemeyê xerê, ev ê îbadet san belê belê. Bes tu kareka xwendinê bigire. Hêdî hêdî. Îslam ne dînek e hatî xelkî yekser yella rab nebe çi xwe xir xwe bigorin. Xwe gorîn niye. Gorîn miş ka bixîne. Hev xwedê te gorîn. Ka bixîne, bixîne, xwîne. Ev heke Qur'anê bijînê bi sedan ayeta, bi sedan ayeta. Qur'an berê min bîda te çi? Hizir kirinê. Heta ulema bijî 1200 ayeta. Bîşte te hizirî bike. Hizir yani çi? Mane vexwîne. Efela yanzurune ilel ibili keyfe xuliqet. Hey gelî evêt hiştiran bînin. Erebîne got xir hiştirêt xwe dan ke. Kudê eqlî biceribînin. Eqlê xwe vexînin vexînin hiştir çito çêbû. Wa ila semai keyfe rufi'at. Berê xwe bidene esmana. Min gote qutabîya, min gote tu bi Xwedê bes bixînin ku ji tu bin bin. Bes nivistinê bixînin. Ka nivistin çi ye, girîngiya nivistinê çi ye, kengî mirov binvît baş e, ji to binvît baş e, tişto dê nivistineka xweş be. Êdî bûn ku rastî. Ê gencê me nizanîtin ka xew çend tesîrê lê diketin, şevê dikiye roj roja kiriye şev. Doktor wextê me yanî gerek bi serê çi baba zûrê germ e. Em bêne ser hindê xwendin û qîmeta xwe bi wexteyê de bi serdemeyê de bi giştî yanî çi qîmet heye xwendinê. Bes eger qîmet ji hebîtin zor cara di nav komelgehê me de dihête gotin bêjîtin berpirsên me qîmetê nadine zanîn û zanistê. Ew kesê ilmekî baş nikebîtin, zanîn û zanist nikebîtin giringiyê pê naden. Yanî qîmeta bi xwendinê û bi serdemeyê de çawa ye? Yekî ji tiştê dixele wextê mirov barê xwe tavîşte ser Mileyekî dî. Mileyekî dî. Ev yekî ji rêkê di xwendinê me fêr ket bêj te me çi cara mişkîlê di xwe arîşo di xwe nebêje eger filan e û bêvan e û hikûmet e û şeytan e û ecinne ye û dayik û bab û dinya. Ev ê bigerîne em. Xwendin ev ê careke dubare kem. Voltaire dibêjît, El-kutub hiye elletî tehkum el-alem. Kitêbin hukmî li alemê dikin. Heger te divê, te tiştek vê, kese rêkil te negirtiye. Kes rêkil min negirtiye ez serkeftinê bînim vê gavê. Têgihiştina min. Hindî rêk ez zanim vê gavê hikûmeta miqesser e, malê me, dayik û bavê me xir xir miqesser in vê vê canibeyê de. Bes kê rêkiriya min girtiye ez xwe rûşenbîr dikim. Telefon min niye. Înternet ber destê min e, zanî çi mesadirê merîfê nebe. Kî wer min kiriye? Fe ez vê dibêjim yanî cewaba te. Xwendine mirovî hindî tu biçî mantaqa micehla mirovî yek, du têgehiştina mirovî zêde dike. Her kesekî gele bixînîtin evê pisyarî yek ser di berê wê dê detef xwe. Min şûla bi kesê nîye. Vê gavê min biryara day. Min şûla bi hîç kesekî nîye. Wextê arîşekê diket. Tesîrên min nake. Min ehdê day. Madem wî xelet kir ez ê baş kem. Kurê min xirab bît ez ê xwe baş kem da kurê min baş bît. Kurê min min çê nabît niye? Bes heke ez xwe çêkem ev dê çê bît. Ez xwe çêkem cîranê min dê çê bît. Ez xwe salih kem birê min jê çê bît. Ez xwe salih kem qutabiyê min jê çê bîtin. Ez xwe salih kem hemû dewre ber dê çê bin. Îlla me hîç rêkê dîlber nîne. Heke rêka ku dî hebî bila xelk kar bînî. Rêk nîye bo çareseriya arîşêt mirovê di komelatî, arîşêt me yêt aborî para, yêt eqlî, yêt derûnî îlla rêka xwendinê. Kurdî çunke wextê me bi dû maykat ev serdemê em tê de û ev komelgeh e. Pêdivî bi tir kitabê ye pertûk Yan elektronîyatekî bi xwendinê. Û bo çi bes bi kurdî? Pitir pêdiviyê kitabê ye. Bes kitabê di elektronîk gelek zor in. Elektronîya di xizmeta kitêbê vê diket. Ev e ev mobayle her xizmeta xwendinê diket. Ev e ji xizmeta ka mezin a mezin diket. Bes mişkîla me her ew e têgehiştina me, zanîna me û karhînanê xelet e. Doktor dest xweş, spas gel me dabî vê xelekê li ser babetê giringiya xwendinê. Înşallah çend xelekê dîke ji dê digel te berdewam bîn. Guhdarên rêzdar, spas bo guhdariya we ku babetê evê carê yê bernameyê rehê li ser giringiya xwendinê. Înşallah çend xelekê dîke ji li ser giringiya xwendinê digel me de bimînin û guhdariya bernameyê bikin. Zor spas bo zor berêz Doktor Nezîr Seîd Sorçî, mamosta li Kolîja Perwerda Akrê digel me dabî spasiya wî dikim. Bimînin şad ta xeleka dîke. Qatrango.